Şeva borî derdora demjimêr nehê êvarî mala endamekî Partiya Demokrat a Kurdistanî li Sûriyê Lewend Hisên li bajarokê Tirbespî hat teqandin. Rojnamevan û endamê PDK Sûriya Lewend Hisên li ser rûpela xwe ya Facebookê nivîsandiye ku şeva borî kesekî xwekuj di nava mala wî de li Tirbespiyê xwe teqand û di encamê de mal bi temamî wêran bû. Lewend Hisên ku ev nêzîkî salekê ye li Almanyayê ye dijî, got ku birayê wî termê kesekî di nav malê de dîtiye û dibe ku ya wî kesê xwekuj be. Der barê ziyanên teqînê de Hisênê diyar kir ku malbata ku bi kirê di malê de ye di dema teqînê de ne di nav malê de bûn. Lewra ziyan bi tenê madî bûn. Her wiha Hisên doz ji esayîşan kir ku pirtûkên wî yên ku di zirêdiya malê de bûn rizgar bikin. Belê bînerên hêja anha ji Elmanya rojnamevan û endamê Partiya Demokrata Kurdistanî ya Sûriyê Lewend Hisên me re ye. Lewend silav ji te re. Hûn dengê me dibihîzin Lewend? Belê kak, belê. Belê, êvar baş ji te re. Êvar baş ser çavê. Lewend em dixwazin ji te nas bikin çîroka rastî çi ye? Teqandin çawa çêbûyî ji ber ku sê çîrok tên behskirin û çima jî mala te ye? Yanî divê dema han de û çima mala te ye? Bi rastî ez ê ji dawiyê bê dest pê bikim. Ji dawiya pirsa te çima mala me di baweriya min de rejêm bi taybetî Biryara bombekirina mala min ji aliyê rejîmê hatiye standin. Kî ew bombekirin bi kar aniye layîngirên rejîmê ne. Duho dor katjimêr 10:15 bi dema Şamê Telefonek ji min re hat got niha teqînek ji mala te hatiye berî ribek saet û mala te hatiye bombekirin. Asayîşa jî kê di wê demê de hatine amade bûna û mal jî kê dorpêç kirine û nehiştine kes derbasî hundirê malê bibe. Birayê min ê mezin bi rastî ji wan xwestiye ez birayî mezin im û ez yê malê me ez dixwazim bibînim mesele çi ye yanî bo çi Mala birê me wa pê hatiye. Ew derbas kirine, derbas kirine termek li wê dirê ye. Ew termê ha jî kê ne diyar e yanî ka ev term yê kê xwekujî ye yanî. Îro jî kê li ser malpera Facebookê Ciwan Îbrahîm berpirsê Asayîşa Rojavayî Kurdistan wek daxuyaniyekê daxuyaniyek daye ragihandinê tê de dibêje Malek li Tirbespiyê hatiye hatiye teqandin di riya motorekî bombekirî re. Motor bi xwe ne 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 bombekirî bû, motor li derveyî malê sekinî û yê xwekuj di hundirû de bû. Li li gorî hat gotin û têkilî min bi malê re kir, Bi rastî yê kirêder ne di hundirê malê de bû, ew nakê tişt ziyan negihaye, ziyanên madî pir in yanî yê xorcikê bi rastî endamek partiya me ye, Partiya Demokratîk Kurdistan e. Ew xortê ha nû zewiciye bi rastî gelek ziyan gihaniye samanên wî, tiştê wî lê tiştê cihê pirsê ye yanî bi rastî ez vê pirsa ha ji asayîşên Hat behskirin. PYD dikim yanî bo çi pirtûkê me yanî bo çi Em ê bên ser mijara pirtûka pirtûkê me hene Belê Lewend em ê bên ser mijara pirtûka jî. Berî wê dihat behskirin ku hêzên esayîşa kesekî tawanbar bi vê teqînê binçav kirine. Gelo tu têkilî bi te re bûye ser vê yekê yan jî tu agahî li ser vê nav ba te hene? Ti agahî li ser yê xwekuj yan kesên berpirsê vê teqîna hat tune ne. Kesê girtî heta wek vê kêlîkê yê kirêder e. Yê kirêder wê çawa mala xwe bombe bike yanî. Ev jî ke pirseka ji asayîşa tê kirin. Xortê hatin girtin xortê taxê ne yanî. Xortê taxê tev jî kê kes berî in ji vê meselê yanî. Û li ber vê jî kê min daxuyaniyek derxist û min xwest yanî ji asayîşê Rojavayê Kurdistan got va kesê ha berdin yanî ti nakokî di navbera min û va kesa de tune yanî zêdeyî heşt kesa hatine girtin xortê taxê ne yanî bo çi yanî. Yanî tu doza serbestberdana wan dike anha? Belê. Tu doza serbestberdana van kesa anha dike? Belê ez doza azadkirina wan dikim serbestberdana wan dikim. Yanî ev ji ber ev kesê hanakê ne gunehkar in. Ti nakokî di navbera min û ne ne wa û ne malê batê wa hene yanî. Ev kes bi ti aliyên siyasî ve girêdayî ne an kesên serbixwe ne? Ev kesê ku hatine binçavkirin kesên serbixwe ne an girêdana wan bi ti aliyên siyasî ve hene? Ti aliyê siyasî kesê navê li cem e bi ti aliyê siyasî ve girêdayî ne xort in, xortnê nû hatîne yê taxê ne, ne ne heval in yanî di partiya me de ne jî heval in di partiyên kurdî yê dî de û ne Endamê PYD'ê ne jî kê xort nî ser bi xwe ne. Ev kesê ha bo çi bên girtin? Yê kirêder ti tenê ew endamê partiya me ye. Bi rastî bo çi bê girtin? Ez vê ez vê tê nagihêm yanî. Gereka mirov li li tayê ku ku bigihênê yê xwe kuj mirov bigerê. Ne mirov herê cîran û derdorê malê bigirê yanî. Bi rastî Rast e. Samanên vî kesî jî ana di hundirê malê de hene ziyan wî jî bûye. Hêvî dikim ji wan ke ew kes bên berdan. Belê. Min digot samanên vî kesî di mal de hene ziyan li wî jî bûye. Pêwîst e alîkarî bi rastî malê bûye, mal tev de hatiye wêrankirin. Samanên wî tiştê heyî yanî tev çûne tê de. Bi rastî problemek gelek mezin e. Ew jî kê wek berê min gotî nû hevjîna xwe aniye û bi rastî hûn rewşa welat zanin çiqa aloziyên madî hene. Wê çawa wê wana ke tawîd bike yanî bi rastî problemek gelek mezin e. Û yê min gelkî bo min giring bû bi rastî jiyana wî bo min giring bû. Min pirs dikir ser jiyana wî ka ew kes di hundirê malê de ye yan na. Wek tê gotin yanî elhamdulillah ti ziyanên yanî kesayetî nebûn yanî kes nehat kuştin. Ev zor yanî bi rastî cihê rehetiyê bû li cem me. Lê wek mal, wek tiştê çûyî ti problem tune. Lê ez hêvî dikim car dî in wa pirtûkê min, wan tiştê min î taybet bên vegerandin yanî, bên malê yanî. Ji ji tiştê ku te dilê te bi ser ve yê aniha pirtûkê te ne, pirtûkê te ê li gorî ku te li ser rûpela xwe li ser Facebook te ragihandibû, te got ji zêdiya malê hatine derxistin. Ew pirtûk hatine derxistin, ew pirtûk şewitîne, ew pirtûk çi bûne ji wa? Ew pirtûk di hundirê zirêdiyê malê de ew xan ew xanî yanî ew devera hayî li cem me te dît li hundirê Sûrî tu dizanê em dibêjinê de muntefeat yanî bi rastî bi bîtonê ne ti ziyan negihaye wa oda bi rastî û ew zirêdiya ku tê de jî ki ti şewat di hundirê wa tê kitêb di kîsa de bûn Me pêçabûn, me ji bo carekê eger ez vegeriham welat, ez vegerim erşîfê xwe, ez vegerim tiştê xwe yî taybet yanî bi rastî min hilandibûn yanî bo çi yanî bên birin yanî ez vê tê nagihêm yanî gelo yê xwe kuj wê xwe bixê nav pirtûkê min de yanî ez vê pirsê ji asayîşa dikim yanî gereka va pirtûkê min li min vegerînin. Baş. Em hêviya silametiyê ji wer dixwazin. Rêz Lewend Hisên ji Elmanya spas bo beşdariya te dem baş.